Yekîtiya Rewşenbîrên Kantona Cizîrê jî îroj derbarê berxwedana dîrokî ku li Bendava Tişrînê tê meşandin civînek li dar xist. Civîn bi beşdarbûna nûnerên partiyên siyasî, kesayetên rewşenbîrî û hejmareke ji rojnamevanan li Parka Xwendinê ya bajarê Qamişlo pêk hat. Piştî xuleyeke rêz girtin li ser giyanê şehîdan, sînevîzyonek derbarê girîngiya stratejîk a Bendava Tişrînê hate pêşandan. Piştre behsa rol û mîsyona siyasetmedar, rewşenbîr û rojnamevanan di ronîkirina berxwedana şervanên Qesedê û gelê nobedar ên li Bendava Tişrînê hate kirin. Beşdaran gotin, Divê her kes piştgiriya berxwedana li bendavê bike, ji ber ku berxwedana bendavê çarenûsa hebûna gelê herêmê diyar dike. Her wiha xwestin kesayetên çalak berxwedana li bendavê birêya xebatên xwe bi aliyên navneteweyî re bidin naskirin. Baweriya me de ku îro ew êrîş divê di hemû mila de bêne sekinandin. Divê heta dawiyê em bi birê kirêziyê veherin, heta dawiyê em berê xwe bidin vê berxwedana dîrokî ku îro li bendavê dibe. Bi hemû şêwazê rewşenbîr bi nivîsa xwe, bi pênûsa xwe, bi gotarê xwe, bi şîrovekirinê xwe, bi ragihandinê de Ê hunermend bi deng û stran û awazê xwe, ê siyasetmedar bi dengê xwe biginî siyasetmedarên cîhanê ku li hember van êrîşên çeta û hevalbendê wan serkêşiya Tirka ku îro ser bendavê dibe, çi îro di Sûriyê giştî de şer hatiye rawestandin, çima îro li şer li ser bakurrojhilatê Sûriyê ye û bi taybet armancê vî şerê çi ne? Me xwest em di vê çarçoveya vê çalakiyê de em vana bînin ser ziman. Banga me ji hemû dezgehên ragihandinê yên navneteweyî re, ji cîhanê giştî re, heyanî ji rêxistin û komeleyên navneteweyî re jî bila werin bendava şehîdan, bila vê rastiyê bibînin. Bibînin ku li wê derê gel çi dike û banga wî çi ye. Gelê sivîl e, banga rûmeta xwe dike, xaka xwe diparêze û piştra pişta zarokên xwe digire, ew ê ku aniha di çeperên pêşî de şer dikin. Lê hema îro napexişe.